Bi bîr tînin di salvegera şehadeta wan a sêyemîn de hevalên me Seed Ehmed, Dilûvan Gever, Wedat Erdemjî û Mihemed Reşo ê di dema êrişa li ser Serêkaniyê û Girê Spî de ji aliyê dagirkeriya Tirk ve hatin şehîdxistin. Di heman demê de em hevalên xwe Hogir Mihemed, Dilîşan Îbiş û Rizgar Denîz ên di dema şopandina pêngava Bagera Cizîrê a rizgarkirina Dêrezorê de ji aliyê çeteyên hov ên DAIŞ'ê ve hatin şehîdxistin em wan jî bîr tînin ku di ser salvegera şehadeta wan re 5 sal derbas bûne. Bo bîranîna we hazir hevalê Ragihandina Azad şexsê we de û di huzûra vê goristana bi rûmet de em hemîn şehîdên şoreşê em bîr tînin û bi rêzgirtin bejna xwe li ber wan tewînin. Ji malbatê re em sersaxî dixwazin, em dibêjin bila serê malbatê we sax bin. Serê rêberê însanetiyê Rêber Apo sax bê. Serê rê hevalê we sax bin. Bi rastî gotin bi sala jî yek gotina bikê ji bona şehîda Nikare mafê şehîd bide bi gotina. Bes îro tiştê tê xwestin yeke rê hevalê va hevalê îro em ji bo bîranînê wana yeke hûn zanin bi rastî jî ragihandina azad çaveke li her derî ye. Çavê rastî ye û çavê heqîqetê ye. Dikeve her malê de û her kes dibînê, dijmin jî dibînê û dostê te jî dibînin û rêhevalê te jî dibînin. Dayik û bavên şehîda bi taybet hevalên Saad û Mihemed Reşo Dilîşan û hemû şehîdê ku em îro wan bîr tînin, em sersaxiyê ji gelê xwe dixwazin, ji hemû însanê xwedî rûmet li ser vê axê maye em sersaxiyê ji gişa re dixwazin û em ji xwe jî dixwazin. Gelê hevala şehîd Saad û Mihemed Reşo û yê din û yê din û bi hezara şehîdên ku li ser vê xakê ji hezarên sala şehîd ketin. Em îro wan hinka ji wan bi bîr tînin. Mixabin dijminê me hov ji 365 roja belbê em vegerin dîrokê rok jî tenê bê bîranînê şehîda di dîroka Kurd û Kurdistanê de nemayê. Lê ev dijminê me hov heta îro bi her hawayî bi çi hêwayî bi dixwaze me tune bike, me qir bike, penaberiyê li ser me ferz bike. Seleha van şehîdê ku îro em bîr tînin seleha wan çi bû? Çav bû, kemîra bû, ew kemîra ku rastiyê ji dinyayê gişîr derdixe. Em vegerin hezarê sala ji bo rastiyê, ji bo heqîqetê bi hezara feylesûf, zanyara jiyana xwe dest dan. Rizgarkirina Dêra Zorê di sala 2017 de dixwestin rastiya bidin xuyakirin û heqîqetê bidin xuyakirin ji dinyayê re, ji mafê mirova re. Însan çawa di bin zilm û zora DAIŞ de, bin zilma Beis de çawa jiyan dikin? Di wê derê di dema ew miletaya penaber dibe, li wê derê hevalê me ê ragihandina azad xwestin heqîqetê ji dinyayê re bidin xuyakirin. Ino ev miletaya ti çare nedî wê bi ku dibireve? Balî nîzam de nîzam ew nediparastin. Ema cêg parastina xwe tê dîtin ku derê de bû. Bakurê Sûrî Rojhilat wê derê parastina xwe dîtin û berê xwe dan wê derê. Hevalê me jî pêşwaziya wan dikirin ji bona kinê heqîqetan DAIŞ'ê û dewleta Baas bidin xuyakirin ji dinyayê re bi çi serê vî gelî tê. Ê gi karîbû vî miletî biparêze bi rastî jî Bakurê û Rojhilatê Sûrî bû. Ji bo vî jî wî miletî xwe berê xwe da me. Di wir de jî van kesê gi dixwestin wên heqîqeta hanê tune bikin, nedin nehêlin bidin xuyakirin bidin dinyayê. YPG û hemû ragihandinê dîtir jî ragihandina YPJ em bejna xwe destpêkê li ber malbatê şehîda ditewînin û em dibêjin şehîd namirin. Îro li vê deka li goristanê hemberî malbatê şehîda jî em bejna xwe ditewînin em dibêjin em giş li ser şopa van şehîdan e. Heta kêliyek hebe di canê me de xwîn em ê ser şopa van şehîdana bin. Wek em zanin yekemîn ragihandin sûretekî herî rast derdixe raya giştî û dewleta dagirker jî dixwaze Vê ragihandinê tune bike, keda van şehîda li erdê nexin û em şopedarê şehîdê xwe bin û şehîdên Şoreşa Rojava. Carekî dinê jî wek em zanin her kesê ku li vê deka zanin ragihandin ew kesên ku dixwaze sûretekî rast derxe raya giştî lê hemû kes êrîşî ragihandinê dike ji bo ku sûretekî em bêjin gorî kesayetê xwe ya gorî hedefê xwe armanca xwe derxe raya giştî. Bîr tînin. Taybet şehîdên berxwedana rûmetê yê ku roj bi roj kêlî bi kêlî hemî va xaka diparastin, taybet rojnamevanên azadiyê, şopdarên heqîqetê yê ku. Nehêştin ku kêlî bi kêlî civak di çi re derbas dibe ku bihêlin winda bibe. Bi rastî yanî ev sê sal ser vê bûyerê re derbas dibe. Ev sê sal derbas dibe ku van bîraninan bîr tînin. Em şehîdê xwe ti carî ji bîr nakin. Ji ber ku şopdarên heqîqetê hêştin riya azadiyê bi me nêz bibe. Em nas bikin wê riya azadiyê di kîjan milî de be. Îro salvegera şehadeta hevalê Seed û hevalê Mihemed Reşo, car dijî hevalê Wîdad Ardimcî yê ku di şerê Serêkaniyê de ji bo ku yanî bi foteyekî, bi dîmenekî binpêkirin û sûcên dewleta Tirk belge bike, ew jî di wî şerî de şehîd bû 2019. Car dijî wekî ragihandina leşkerî Dilovan Gever ku ew jî di xetên herî pêş de bi şervanan re kêlî bi kêlî ji bo belgekirina sûc û binpêkirinên ku dihatin kirin canê xwe feda kir. Di heman demê de do yanî duwazdeh vê mehê salvegera şehadeta hevalên Hogir û heval hevalê Rizgar ji xwe dûr de birîndar bû û hevala Dilîşan jî wekî nûçegihanê Ajansa Hawarê li Dêra Zorê di operasyona Bagera Cezîrê de da ku rewşa sivîlên ku ji ber hovîtiya DAIŞ direviyan belge bikin û ji dîrokê re bihêlin di encama teqîna DAIŞ'ê de şehîd bûn. Îro ji bo bîranîna wan her heft şehîdan me wek Yekîtiya Ragihandina Azad xwest em bîranînekê li vir li goristana Şehîd Delîl Sarûxan li dar.